Dem baş temaşevanên hêja dîrok 19 yekane 2026 wekî tê zanîn bajarê Kobanê ketî dor dorpêçeke ye anha jî gel hemî derketiye bajarê Kobanê parastina axa xwe bike hinek ji gel derketine divê em ê bertekên wan bigirine û em binêrin ji bo va rewşê çi dibêjin em wekî tê zanîn em her kes zanin Kobanê ketî dorpêçkirinekê çeteyên hikûmeta demkî bi alîkariya dewleta Tirkiya dagirker êrişên xwe li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike, heman demê de êrişên xwe ser bajarê Kobanê dike. Em zanin bajarê Kobanê ketê dorpêçeke ye an jî gel xwe bi xwe derketiye parastina xwe dike ye û em ê niha peyamên wan were bikirine. Dem baş rewşa we çi ye? We ji bo va yekê çi dibêjin? Ji bo va rewşê peyamên we çi ne û çi dibêjin? Em wekî gelê Kobanê pişt qesra xwe disekinin, pişt şervanên xwe yên çeperê şer disekinin. Ji xwe ev çarenûsek e, qedereke ku ser me Kurdan ve hatiye. Em ê li dijî çeteyên hikûmeta demkî red bikin û piştgiriya xwe ji bo leşkerên xwe, qeseda xwe bînin ziman. Lê ji bo gelê Kobanê a niha em wekî xweparastin, wekî ciwan, Golên me dûrê hemî kesên vê Kobanî me çek hilgirtiye, em di dimî bajarê xwe de, di nav bajarê Kobanî de piştgiriya xwe ji bo Qesedê dikin û taybetî jî moralê û germahiyê û giringiyê didin şervanên xwe yên yên di çeperê şer de. Û em ê niha çi heya tawiyê jî çiqas bi me zorî jî bikin, em wek gelê Kobanî em ê li heya talî jî li ber xwe bidin û çawa ku rihê di 2014 2014 de Rihê ku Kobaniyan me têkçûna DAIŞ me şikestan, em ê vê carê jî hikûmeta demkî ya Sûriyê em ê bişkînin. Ji ber ku em gelekî tek deng in, tek awaz in, em tek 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 nêrînek e ku em li hemberî va çeteyan derdikevin û em ê heya carê jî ber xwe bidin û înşallah serkeftin a me ye û serkeftin a gelê Kurd e ku em hêvî dikin ji çar parçeyên Kurdistanê ewna jî destek bidin me ji çi aliyê de dibe û pişt Rojava bisekinin. Ji ber ku ev tiştekî mesirî ye, hebûn û tunebûna Kurdan tê diyarkirin. Zor spas dikim. Ez spas dikim. Temaşevanên hêja wekî tê zanîn xwe em bêjin gelek Kobanê jî bertekê xwe anî ser zimanê yê ber xwe bidine pişt şervanên xwe bisekine heta kîliya dawî xwe peyama wan ew e berxwedan jiyana yê ber xwe bidine heta kîliya dawî û van her çar parçeyê Kurdistanê dikin ka Ta ku rabine em bêjin piştgiriya Rojava bikin. Va niha jinên bajarê Kobanê derketin taxê xwe û li pêş mala xwe parastina axa xwe dikin, parastina Kobanê dikin. Ji ber ku Kobanê di nav dorpêçekê de ye. Ji bo parastina axa xwe ji her êrişeke hovane ji aliyê çetan ve bikin, derketina parastinê û parastina xaka xwe dikin.